انگی بو شەوەکە تاری بوو گورمە گورم بلند بوون هاوار و قەیرین پڕ بوون باف ji malê derket li kolanê şehîd ket zûra zûra zarok û jinan ma baz da kolan kolan em gihan çoleke tirsnak pêxwas birçî zarok û mak bi rojan em li çolê man kon û alîkarî negihan rojekê mizgînî hat kon û nivîn bûn xelat serma zêde bû berf barî êzing neman tev bûn arî seqeme berf li erdê ye konê me vekirî ye hejarin zarok birçî ne nan û av dikon denîne hêstirê min wek dir û baran diherikin li ser rûbê westan kuliyên berfê şev û roj dibarî zarok dimirin li her kenarî bi dehan hişk bûn ji serma dê û bav xemgîn aqil nema dest hildan asîman belaya ji yezdanê dilovan ta kengî xwedayê mehrîban însan dê bixwe goştê însan însan dê bixwe goştê însan